Cudî dema te xweş be. Yanî nerîna xelkên Qamişlo bi rastî ew yeke hertim israr dikin di çûna xwe ya bendava Tişrînê de. Çiqasî ku birîndar in, çiqasî ku zehmetî zehmetiyan dikişînin di mezinbûna emrên xwe de jî lê her û her berdewam in dibêje çi bê xwestin em hazir in. Îro tu jî çûye malekê ez bawer im agahiyên bêtir û berfirehtir di derbarê vê malbatê de ji me re rakîne. Belê a rast dema te jî xweş be. Ji xwe berxwedana bendava Tişrînê dî derbasî roja xwe ya 99 dibe ku ji destpêka ku ev berxwedan hatiye destpêkirin di nava topbaran û bombebarana de her çiqasî êrîş û zehmetî jî hebûn ji rojên destpêkê yên kêliyên berxwedanê ku li wê derê dest pê kirînî xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hemû netewên xwe berê xwe dane bendavê. Ji bajarê Qamişlo jî ji grûpên duyemîn gelek xelk çûne bendavê, gelek kes li wir şehîd ketin, li wê derê birîndar bûn. Yanî mirov dikare bêje hemû beşên civakê xelk berê xwe dane bendavê. Çi mamoste be, çi parêzer be, çi bijîşk be her kesî berê xwe dane bendavê da ku li wê derê parastina av û axa xwe bikin. Heya niha jî berdewam dike ji xwe nahîn xelkê Qamişlo jî grûpê ku vê dawiyê çûyî ji xwe doh Vegeriyan gihiştin bajarê Qamişlo. Bi vî awayî xelk mirov dikare bêje yanî her grûp grûp berê xwe didin bendavê. Yanî hema tu berê biçî kîjan malê yan keçek wan yan zarokek wan yan dayika wan ya bavê wan çûne bendava Tişrînê. Îro jî bi taybet me xwest em berê xwe bidin cem dayikekê ku bi xwe jî mamoste ye. Sê zarokên wê şervan in. Ew bi xwe du caran çûye bendava Tişrînê. Ji xwe herî dawî ez bawer im duh vegeriyan. Ez dixwazim ji wê jî bipirsim. Ew berxwedana li wê derê çawa dibînin? Armancê çi bû berê xwe bide bendava Tişrînê? Ez niha dixwazim li gel wê biaxivim. Destpêkê dema te xweş be, tu bi xêr hatî. Dema we xweş be û hûn ser sera û ser çava hatin. Mamoste Nurhan ez dixwazim destpêkê vê bipirsim. Tu du caran darî bendava Tişrînê. Tu çima çû? Çima te xwest herî bendava Tişrînê? Yanî armanca çûyîna te bi xwe çi bû? Min dît wek erkekî ser milê xwe ku ez herim bendava Tişrînê. Em piştgiriya qeseda xwe bikin, piştgiriya YPK xwe, YPJ xwe bikin û heta topek xwîn di laşê me de hebe em bendavê bernadin. Heta çeteyek li dora bendavê hebe em bendava xwe bernadin û bê xwestin carek û du do û sê her cara ku grûba me herê em dixwazin yanî bi wan alîkar bin û em derbasî vê çikê bin. Bi xwe dema hûn çûn bendavê we çi dît? Yanî me gelek dîmen dîtin, gelek lê kesên ku çûnî bendavê dibêjin tişta ku mirov dibîne û tişta ku bi çav dibîne xweşiya wê û berxwedana wê ne wek hev e. We ew xweşî çawa dît? Bi rastî dema ku cara ewilî jî em çûn me tiştek pir xweş dît. Me heyecan li wir dîtin, piştgirin li wir hebû. Gelkî top û tifingê wî ne hebûn heta dibê bes bes bi rastî me li wê derê bi kêfxweşîkî derbas kir. Û dema ku vê niqrê jî em çûn dîsa piştgiriya qeseda xwe dema ku me kir û piştgiriya zarokê xwe em dikin li wê derê. Vê derê îxtîlafek bêhtir hebû, xweşbûnek li wir hebû, dîlan li wê derê hebû. Bes yanî herî dîsa şer û li dora bendavê hebû û em li wê derê gelkî kêfxweş bûn ku em alîkar bûn bi miletê xwe re, em alîkar bûn bi zarokê xwe re û piştgiriya wan a li wê derê. Tevî ku zarokên te jî hene, te zarokên xwe hiştin û tu çûyî jî. Ez bawer im şer lawikekî te şervan li berxwedana bendava Şîrînê de cih digire. Li mal hişt û te dî bi rastî yanî li mal jî hebûn min li malê hişt û ez çûm û li wê derê jî şervanê me heye li wê derê û Xwedê we hîmayeta wa bike wa bihefzîne înşallah û çi kesê ku li wê derê çi xort û qîzê ku li wê derê li wê bendavê şer dikin Xwedê Teala hîmayeta wan a bike û serkeftin ji wa re. Li vê derê mesela mirov vê jî bibîne. Win ji bo parastina av û ax û elektrîka xwe çûn. Ev careke tu darî bendava Çîrnê. Bendav bi xwe, xweşbûna wê, ava wê ku li wê derê dîtî çawa bû? Yanî we çi xweşbûn hîna li wê derê? Yanî bi rastî min vê neqlê dema ku em çûn me serkeftinek Pir xweş dît li wê derê. Ev jî temenê wê hebû, bedelê wê hebû. Xwîna xort û qîzê me bû. Xorta xwîna şervanê me bû. Bes bi rastî vê neqlê pir xweş bû li wê derê. We dema xwe çawa li wê derê derbas dikir? Hûn çend roja li wê derê man? Bi çalakiya me derbas kir bi rastî. Çalakî hebûn, tenzîmik hebû li wê derê. Sibehê, nîro, êvarê em tevlî çalakiyê xwe dibûn û me dîlana xwe li wê dê digirt û me piştgiriya hevalê xwe li wê derê digirt û bi rastî ji hemî saziya li wê dê derbas bûbû çûbû û ji heval me hevalê xwe me pir li wê dê me yanî me hevdû nas kir bêhtir me hevdû piştgirtinik me ji hevdû re çêkir li wê derê pir xweş bû yanî. Hûn dibêjin ev berxwedana gel çiqasî bandor kir ku îro gavên erênî tên avêtin yanî îro bendava Çînê ber bi serkeftinê ve jî dane. Dema ku em dibê şervan, em şervanê yekemîn em şervanan dibêjin bes dema ku malbat û milet çû wê derê em dihisiyan em jî weke şervanekî biçûk ji wan re ne û piştgirîkî ji wan re ne hem hêza wan xurt dibû û hem hêza me jî bi wan xurt dibû bi rastî. Belê dawî de dixwazî tiştekê bibêjî? Ez dawî de dibêjim bijî yekîtiya gelê Kurd, bijî Qesedê, bijî YPJ û YPK û serkeftin ji miletê Kurd re û serkeftin ya me ye înşaellah. Serkeftinê ji we re dixwazin. Tu sax gelek spas ji bo we jî kêm e. Belê Aras yanî gelek kes çûne bendavê mirovê jî bine bi rastî bi xwe ji malbateke ji Qamişlo jî em nas dikin ku dayik, bav û lawkê wan î biçûk û Keçika wan yanî çar kes ji malbatê çûbûn Bendava Tişrînê. Yanî gelek çîrokên bi vî awayî hene. Yanî êdî milet tirsê nizane. Yanî tirsê nabîne. Her li pêş xwe berxwedanê dîbîne. Tevlî berxwedanê dibe. Ev jî ji xwe di rojên destpêkê yên destpêkirina bendavê de ev yek hate eşkerekirin ku xelk bi çi coşê, bi çi armancê bere xwe didan Bendava Tişrînê da ku parastina elektrîk û av û axa xwe bikin, berê xwe didin Bendava Tişrînê. Heta nîvan kêliyan jî çûyîna gelan berdewam dike. Berxwedana li Bendava Tişrînê jî heta van kêliyan berdewam dike. Em dikarin bi vî awayî van agahiyan bidin we. Belê nûçegana me Cudê Elî gelekî spas ji bo te û him jî ji bona kê malbata got niha Mêvan bû lê gelekî spas ji bona kê keda wa çûyîna wan ya bedavê. Her wiha spasiya kesên ku niha li wir berxwedaneke bêhempa jî dikin. Spas ji bona kê tevlîbûna te got bawekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bû Cudî Elî.